Ji Radyo Dengê Zelal dem baş guhdarên hêja û delal demjimêr 12 ye berfirehî nûçeyan tê pêşkêşkirin bi dengê min Ekrem Talo di destpêkê de ser nûçe. Şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG wê li Herêma Kurdistanê bêne perwerdekirin. Wezareta Pêşmergeyê ya Herêma Kurdistanê ragihand ku tu pêşmergeyek li bajarê Kobanê bi şehrî neketiye. Amerîka, Japonya û Astralya biryar dan ku li dijî Rûsyayê rawestin. Dem baş. Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê şer di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê de berdewam dike û Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê dibêje ku 12 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û çar şervanên YPG'ê jî şehîd bûne. Li gorî agahiyên şer û pevçûn heta vê sibehê li taxa Başûr û Rojhelatê Kobanê berdewam dikin û tevgera balafiran li asmanê Kobanê nesekiniye. Li aliyekî din navenda ragihandinê ya YPK'ê ragihand ku di şerê doh li Kobanê de 12 çekdarên DAIŞ'ê di nava wan de jî emîrek hatiye kuştin. YPK'ê eşkere kir ku di şerê doh de çar şervanên wan şehîd bûne, her wiha YPK'ê diyar kir ku li bajarê Serê Kaniyê şervanên wan karîbûn pênc gundan ji destê çekdarên DAIŞ'ê rizgar bikin. Li gorî rojnameya El Hurriyet a Tirkiyê belav kiriye ku ew ê rayedarên leşkerî ên Amerîka vê cara sêyemê li gel berpirsên leşker ên Tirkiyê li avahiya serok a Ekraniyê ya artêşa Tirkiyê civiyane. Di nûçeyê de hatiye ku her du aliyan li ser perwerdekirina 2000 endamên Artêşa Sûriyê ya Azad li navenda Hîrfaniyê ya herêma Kirişhêriyê li dawiyê meha Çileya Kanûna Yekem di aliyê hêzên Amerîkî ve bên perwerdekirinê. Her wiha Amerîka xwestiye ku şervanên YPK'ê jî li Tirkiyê werin perwerdekirin lê Tirkiyê ev yek qebûl nekiriye û ji ber vê yekê jî berpirsên Amerîka biryar dane ku hêzên PYD yan Yekîneyên Parastina Gel li herêmên Kurdî yê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê bide perwerdekirin. Serokê Amerîkayê Barack Obama gotarek di Kongreya Lûtka Bîstan a 2014 li welatê Awusturya pêşkêş kir û di wê gotarê de ragihand, Eger me dît ku çekên pêşketî ketin destê DAIŞ'ê, dibe ku em hêzên xwe yên bejayî li Iraqê belav bikin. Obama her wiha domand, Eger Serokê Desteya Hêzên Hevbeş a Artêşa Amerîka Martin Dempsey daxwaz bike, em ê hêzên bejayî bişînin Iraqê. Lê Serokê Amerîkayê dîsa da zanîn ku ew leşkerên Amerîka yên ku li Iraqê ne tenê ew ê karê perwerdekirin û şêwermendiyê ji bo hêzên Iraqê da ku karên xwe bi cî bînin. Di derbarê rewşa Sûriya dî jî Barack Obama careke din tekez kir ku Beşar el Esed êdî wek serokê Sûriyê nemaye û ji ber wê jî Washington meamelê li gel wî nake. Obama her wiha got, Beşar el Esed di beşeke mezin ji Sûriyê bê şerîat maye, ji bilî wî jî berpirs e di ber kuştina dehhezaran kes de, lewma Amerîka di şerê li dijî DAIŞ'ê Meameleyê li gel Esed nake. Belê guhdarên hêja û delal wek li gorî rêkeftina Duhokê biryar bû ku ENKS'ê jî hêzeke leşkerî li gel YPK'ê ava bike. Lê li gorî rayedarên ENKS'ê dibêjin ku YPK'ê rê nedaye ku hêza ENKS'ê derbasî bajarê Kobanê bibe. Li ser vê yekê jî nûçegihanê me Husên Dêrikî raportek amade kir û tê de diyar dike ku hin partiyên ENKS'ê berdewam û rijde ne li ser avakirina hêzeke leşkerî. It is America that helped remove and destroy Syria's declared chemical weapons so that they It is America that helped remove and destroy Syria's declared chemical weapons so that they can't pose a threat to the Syrian people or the world again. And it is America. Yek tişt ez rica li we dikim çi cara îhmalê nekin. Çi car dijminê xwe kêm danenê. La tu hazir bî zerbê li dijmin e. Diyar e tiştekî heye li jiyanê qîmettir, ew jî welat e. Piştî ku rêkeftina Duhokê hat îmzakirin ji hêla Tevgera Civaka Demokratî Tevdemê û Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyê, ENKS'ê gelek aliyên siyasî dest pê kirine ku ji bo hêzek leşkerî hevbeş ava bikin û taybet be bi Rojavayê Kurdistanê. Di dawiyê de Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyê bi daxuyaniya encumena xwe ya xwecehî ya bajarê Kobanê ragihandibû ku ew ê 200 leşkerê xwe bişanda Kobanê ku bi navê ENKS'ê şer bikin li dijî rêxistina Dewleta Îslamî ya tê naskirin bi navê DAIŞ'ê. Lê Yekîniyên Parastina Gel, YPG, qebûl nekiribû û li wan ferz kiribû ku ev her 200 leşker derbas bibin gerek li bin ala YPG'ê be û bi navê YPG'ê tenê şer bikin. Tê ragihandin ku gelek partiyên Kurdî yên girêdayî bi Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyeyê xwe amade dikin ji bo hêzekê leşkerî. Bi serdana Radyo Dengê Zelal di navenda Partiya Demokratî Kurd li Sûriyeyê Şaxê Dirbêsiyê Mamoste Omer Emo endamê vê partiyê ji me re da ragihandin ku partiya wan bi çi awayî xwe amade dike ji bo vê hêza leşkerî. Ev rewşa hanê anhaka îro gava ge ev wek mîna soziya ge li Duhokê çêbû û nabêna ENKS'ê û Tevdemê de û PYD'ê di baweriya min de wê ev rengê hanê şopa xwe bibe û wê cihê xwe bibîne. Anhaka îro endamê me gelek hene xwe din pêş û gelek milet jî xwe din pêş di warê leşgerî de û em îstibyanata ji wan re çêdikin, em haziriya wan dikin. Hêzên leşgerî berê xwe bi kar anîbûn, çûbûn tedrîb bûbûn, hinek hêz hene îro ser serê kar in di hundir Kurdistana Iraq beta wana anha haziriya wan li Kobanê jî berdewam dibe ji bo derbasî hundir Kobanê bibin û ev rengehanê wê bê serî yanî baweriya min de wê bi ser keve wê her serî ji ber îro em li ber meşruekî Kurdistanî ne ev meşruehanê wê her serî di baweriya min de. Tevî navkokî hene ev navkokî nabin sedemê ge ev karê Kurdayetiyê bê sekinandin. Gelek çalakvanên Kurd dibêjin ku rêkeftina Duhokê bi ser nekeve û ku partiyên Kurdî jî diriya vê rêkeftinê nebin yek, bi rastî jî wê herin yek bi yek. Ji bo Radyo Dengê Zelal ji bajarê Dirbêsiyê Hisên Dêrikî. It is America that helped remove and destroy Syria's declared chemical weapons so that they can't pose a threat to the Syrian people or the world again. And it is America. Yek tişt ez rica li we dikim çi cara îhmalê nekin. Çi car dijminê xwe kêm danenê. La tu hazir bî zerbê li dijmin e. Diyar e tiştekî heye li jiyanê qîmettir, ew jî welat e. Ez li vir bang dikim, ey gelê Sûriyê, ey gelê Rojavayê Kurdistan, hevalên hêja, dibe hûn xwe bi yek kin. Yekîtiya me tevî dibe ne vala pêşkeve. Belê guhdarên me hûn li dengê zelal guhdar dikin. Di pêvajoya çareseriyê de ku krîza di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê û hikûmeta Tirkiyê de hate çareserkirin, piştî hevdîtina bi daxuyaniyên HDP û hikûmetê biryara domandina pêvajoyê hate dayîn. Şareza jî dibêjin ku ji bo careke din krîz dernekeve û pêvajo nekeve metirsiyê, pêwîst e bi damezrandina komîteyeke sivîl ya çavdêriyê heye. Pêvajoya çareseriyê ku nêzîkî du salan e berdewam e. Car caran ber bi sekinînê ve diçe, piştî bûyerên 6 û 7 meha Cotmehê di dema çalakiyên ku bi piştgiriya Kobanê de li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê qewimîbûn, pêvajo hatibû rawestandin. Lê di encama daxuyaniya HDP û hikûmetê de rewşa aloz derbas bû û pêvajo careke din tê meşandin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî nameyeke taybet ji Banga Navdewletî re şand ku tê de daxwaz ku encamdamna çar projeyên girîng di warên elektrîk, av, rê û piran de dike. Di derbarê naveroka wê nameyê de Soran Umer li ser zarê Robêr Bö Cûde ragihand ku ew name taybet e bi encamdana çar projeyan li Herêma Kurdistanê di warê av, elektrîk, rê û piran de dê di 15 mehaşê a meha bê de û ew ê 12 şareza. û pispor serdana Herêma Kurdistanê bikin da ku lêkolînê li ser wan babetan bikin, ev jî di destpêkekê de gelekî girîng e û baş e ji bo Herêma Kurdistanê da ku sûdmend be jê alîkariyên Banka Navdewletî. Berî niha jî Cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talebanî ji rojnamevanan re ragihandibû ku ew pereyên ku Herêma Kurdistanê ji wê we bangê wergire ne ji bo meaşên pêşmerga ye, ew ji bo projeyan e. Wezareta Pêşmergeyan Ew gotegotên ku behsa bi jehrîkirina hejmareke pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê red kir û ragihand ku ew gotegot dûrî rastiyê ne. Doh roja şemiyê nûçeyek belav bûbû. Tê de hatibû ku 80 pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê bi jehrî bûne. Di vê derbarê de Sekreterê Giştî yê Wezareta Pêşmerga Cebar Yawer di daxuyaniyekê de ew gotegot red kir û bi dûrî rastiyê da zanîn. Her wiha Yawer diyar kir ku piştî belavbûna wê nûçeyê wan pêwendî bi fermandarê hêzên Pêşmerge li bajarê Kobanê kirine û wî jî ew nûçe red kir lê diyar kir ku tenê sê Pêşmerge ji ber sermeyê ji bo nexweşxaneyê hatine veguhestin ku bi nexweşiya zik êşê ketibûn. Li gorî Emîndarê Giştî yê Wezareta Pêşmerga, bijîşkên Pêşmerge li Kobanê ragihandin ku tu Pêşmergeyek bi sedema jehrîbûnê ji bo nexweşxaneyê nehatiye şandin. Her yek ji Amerîka, Japonya û Awustralya di kombona sêqolî ya zîrveya Lûtka Bîstan biryar dane li hemberî dagirkirina herêmên kirin ji aliyê Rûsya bên rawestin. Di zeviya Lûtka Bîstan de ya Barack Obama Serokê Emerîka û Shinzo Eyub Serokê Wezîrê Japonyê û Tony Abbott Serokê Wezîrê Awusturya dupat kir ku dê bi dijwarî li hemberî Rûsya rawestin ji ber ku herêmên ku dagîr kiriye pêşkêş e ji Okranya û niha Rûsya destê xwe daniye ser û xistiye di nav sînorê xwe de. Hevdem Vladîmîr Pûtîn, Serokê Rûsyayê ji ber fişarên Amerîka û welatên Rojava ji wê lûtkeya bîstan ve ji hêlê vegeriyabû welatê xwe. Ew zîrveya lûtka bîstan bi 20 welatên herî bihêz ên aborî di cîhanê de pêk tê û ev sal jî li Awusturya kom bûn û dest bi civîna xwe kirin. Belê guhdarên hêja nûçeyên me yên siyasî bi dawî bûn lê bultena me berdewam dike. Beriya 14 salan hunermendê Kurd Ehmed Qeya ku bi eslê xwe Kurd e lê bi zimanê Tirkî distira biryar da ku bi zimanê Kurdî bistirê di derencamê de ji Tirkiyê hat biderxistin û li encama krîza dil li paytexta Ferensayê Parîsê jiyana xwe ji dest da. Li ser vê yekê û bi hatina vê bîranîna wê hevkara me Hemrîn Mele Seîd raportek ji me re li ser jiyana wî amade kir. Ahmet Kaya zarokê pêncem û yê dawî bû. Bavê wî yekî Kurd bû ji Samsûrê û ji bo kar û barê xwe berê xwe da Meletayê. Dayika wî jineke Kurd bû û hewl dida ku zarokê xwe bi namûs û bi başî mezin bike. Nelhevkirina Ehmed bi koçkirinê re hîn gava çar pênc salî bû. Ewî koçkirin nas kir û kêfa wî jê re nehat. Di gel ku malbata wî bêdeng bûn û di halê xwe de bûn, ew yekî çalak bû û nedihate destpêlankirin di destpêka xwe ya muzîkê. Bavê wî yê yekem car bi hezkirina wî ji muzîkê re hesiya, got ku Ehmed hîn di şeş saliya xwe de bû. Hema dibêje baxleme bi qasî qama wî bû. Xelata rojbûna wî anî malê. Ev bexleme ku ji heqê nanê malbatê hatiye kuştin û pê hatiye kirîn. Helbet malbat ev texmîn nedikir. Digot ku parçeyek ji laşî wî kêm bûye gava hatibû dinê û piştî ku ew baxleme hat malê laşê wî temam bû. Gava temenê wî bû neh salî. Di şevşahiya cejna karkeran de cihê ku bavî wî lê kar dike derket ser dikê û wê şevê kêfa karkeran pir ji guhdarkirina dengê wî re hat. Di sala 1978 an de ku Ehmed di 21 saliya xwe de bû, perwerdeya kemanê nîvco kir û destgiriya xwe li pey xwe hişt û ji bo 18 mehan çû leşkeriyê. Di sala 1984 an de stranên Ehmed Qeya li ba wî man, ji ber ku ti şirket qebûl nekir ku stranê wî tomar bike û belav bike. Û ji dûv re bi alîkariya çend hevalên xwe li kafeyekê li Bebîoxlo konserteke pêk tîne û navê konsertê dike Baxleme jî wiha tê lêxistin. Piştre Ahmet Keya di sala 1985 an de albûma xwe ya yekem belav kir ku bi navê Axleme Bebekim bû. Ango Megrî dergûşa min û ji dû vê stranê navê wî çêbû û bi tena serê xwe konsert li dar dixist. Û li gel ahengên ku li dar xistibû di hundirê welat û dervî welat li pey hev alboman derdixist û rokên firotinê dişkenand. Jiyana wî ya li xerîbiyê di nav problem û tengasiyan de bû. Ji ber ku ew di şeva wergirtina xelata baştirîn hunermendê welat di civakê de weke xayinê welat hatibû îlankirin û bi awayekî nepayî ji warê xwe hatibû qewrandin. Lê dîsa jî li hember vê tecrûbeya tije êş û birîn hêviya wî hebû ku rojekê ji rojan vegere welat. Li xerîbiyê gelê Kurd xwestin ku li Ehmed Qeya xwedî derkevin. Kurdên Ewropa wî bi singên vekirî û bi germayî pêşwazî welatî wî kirin. Êdî gelê Kurd di çarçoveya mihrecanên xwe de rastî Ehmed Qeya dihatin û bi dilgermahî guhdarî wî dikirin. Û di sala 2000an de Ehmed Keya ji ber qirêjiya dilê xwe çavê xwe ji jiyanê re girt. Laşê wî li Parîsê li nêzîkî gora Yilmaz Gunê hat definkirin. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hemrîn Mela Seîd. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kaybolursun vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Belê guhdarên hêja dema jin dadikevin sûkê rastî gelek gotinên nexweş û destdirêjiyê tên. Vê carê jî ji ser pêhatiyek jineke mexribî heye. Ev ê jinê di perçeyeke vîdyoyê de li ser YouTubeê belav kiriye, tê de deh saetan û xwe sewirandiye û dide xuyakirin ku çi teltî jê re tên. Di nav wan de teltîşa herî balkê jê re dibêjin Daûştî. Nûçegehanê me Ebdulezîz Temê ev mijar şopand û raportek li ser vê mijarê amade kir. Di dema dawî de hatiye dîtin vîdyoke li ser malperên înternetê hatiye belavkirin ku diyardeya teltîşa keç û qîzan li bajarê Darulbeyda li welatê Mexribê ji xelkê cîhanê re xuyanê bike. Ev keça 19 salî ya navê xwe eşkere nekiriye, xwest koroniyê bavê li ser vê diyardeyê û vîdyok di derbarê vê mijarê de tomar kiriye. Û keça vê vîdyoyê tomar kiriye tê de dibêje, Ez ê di vê vîdyoyê de pirsgirêkên ku keçên Mexribê dibînin ji we re xuyanê bikim. Ez ê kamîrayê di çantê xwe de veşêrim û çi gotinên biçûk û mezin ez ê derxînim û dema vê vîdyoyê 10 demjimêran bû. Û piştî ev vîdyo hat tomarkirin, ev keç bêhtirî 320 taltêş û gotinên nexweş jê re hat kirin û ji nav wan gotinan Pisîkê ma qey tu lal î? Bi min re biaxiv li ser Facebookê û gelek gotinên din. Lê gotina bal kişand ew e gotina Daişê. Di xuleya sisiya û 45 saniyan de xortek bi mebesta letişandina vê keçê gotina Daişê jê re got. Ev gotin bi wata Daişê yan jî rêxistina Dewleta Îslamî hatiye naskirin. Ev peyva ha bûye gotinek nû ku dikefe ferhenga letişandinê li cem xortan. Û hêjayê gotinê ku biryarek li Mexribê heye û dibêje kesê gotinên nexweş yan jî destdirêjiyê li keçan bike wê bê cezakirin. Û ceza wan jî ew e ku ew têkefin zindanê ji dema du meha heta ceza wan bigihêje du salan. Û cezak aborî jî heye ji 1000 dirhem heta bigihêje 2000 dirhemê mexribî yanî 122 dolar heta 365 dolarê Amerîkî. Diyardeya letşandin yan gotinê nexweş û destdirêjiyê li Rojhilata Navîn belav dibe. Lê pirsiyan ew e, wê çawa ev diyarde bê tunekirin? Ji bo Radyo Dengê Zelal, Ebdulezîz Temê. Belê guhdarên hêja û delal bultena me a demjimêr 12 bi dawî bû lê weşana me berdewam dike. Rûpela me ya Facebookê bi navê Radyo Dengê Zelal e, weşana me ya zindî jî Radyo Dengê Zelal dot net. Heta sibê bimînin di sayê Xwedê de dem baş.